Dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM yên ku bi riya pêla FM'ê 103.5 Qamişlo û derdora wê li me guhdar dikin. Her wiha jî bi riya weşana zindî ya rûpela îzgehê li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Were me guhdar û bînerên hêja ji paşmaykê Şef Hesen divê hevpeyvîna taybet em ê behsa mijareke girîng bikin rastî. Komîteya Penaberên Serêkaniyê daxuyaniyek belav kirine. Tê de jî behsa rewşa nebaş û ya zehmet ya herdu kampên Serêkaniyê û Waşokanî kirine. Gelo rewşa herdu kampan çawa ye? Danasîn û vê rewşê em ê bêhtir nas bikin ji parêzer Mehmûd Cemîl, berdevkê Komîteya Penaberên Serêkaniyê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dem baş mamoste. Dem baş ser sira û ser çava. Gelek spas ji bo tevlîbûna te mamoste ta ku em behsa vê daxuyaniya we bikin û em nas bikin rewş li herdu kampên me yên ku xelkên me lê dijîn. Destpêkê de em naveroka vê daxuyaniyê ji we nas bikin û sedema belavbûna wê di vê wexta hat. Kerem bikin. Dubare dem baş ji we û guhdarê me yê hêjar rastî ev daxuyaniya me me derxist ji ber rewşa ewlekariyê a taybet giçê bû. Wek dibê kesê me li gund û bajara û bi taybet li her du kampa ji ber derdora wan giş vekiriyê û yanî wek dibê gelek gundê ê ê ji pêkhatiyê ereb jî li dor wan in. Rastî metirsiyek mezin çêbû. Yanî berê êş û derdê wan, êş û derdê wan û kêmaniyê pêdiviyê jiyanê û pirsgirêkên tenduristiyê Bi ser dijî ev rewşa hat, me wek Komîta Koçberê Serêkaniyê me xwest em em wek dibê balê bikişînin ser rewşa koçbera taybet him ji alî ewlekariyê û him ji alî xizmetguzariyê. Ji ber ji ber dema ev bûyer wilo dest pê kir, Ev rêxistinê rêxistinê gi wek dibê kar dikirin kişiyan ji wê de em em wek dibê neçar man gi em daxuyaniyê derxin ji bo em wek dibê yanî agedariyekê bidin ji bo rewşa wan yanî ji bo karibin vegerin karekî ji wan re bikin. Ev naveroka daxuyaniyê ev bû rastî. Baş mamoste, niha sedema vê daxuyaniyê ji di aliyan, aliyên ewlehî û ev guherînên ku çêbûn û pêla ji xwe ji ber wê jî pêla penaberiyê jî dîsa li herêma me çêbûbû her wiha jî mijara xizmetguzarî ji ber vekişîna rêxistinên mirovî yên ku li van kampan dijîn ji wer diyar nekirin sedem çi ne ku ew xwe vekişandin ji her du kampên ku alîkariya didin tevî ku alîkariyên wan belkî ne ew astê baş be. Kerem bikin. Mamoste ewan vekişandina wan li gor pêwendiyê me bi wan re got em nikarin di vê rewşa wek dibê vê rewşan ewlekarî yanî ne zêde wek dibê heye em nikarin tê di kar bikin. Piştî wê tedî kongrekî rojnamevanî jî çêbû. Ev desteya kar û bar bi ser bi îdara her du muxeyemata re ew piştî wî kongrê rojnamevanî vana wek dibê dîsa vegeriyan. Anha anha vegeriyan kar lê wek mesela Ji dêvla Selatê Xîzaî biryar dane Yekşemê ew ê ew ê pera bela bikin, wê kaş bela bikin her malbatek 65 dolar. Belê. Ji ber çi ev biryar stendin ku ji dêvla selatên xîzaî ew selikên xwarinê yên ku gereke bidin pera bidin? Ev yek ji ber mesela gihandina wan selayî yan ji ber çi? Na, ji ber yanî ana wextê selê xîzaî wext dixwe mamoste. Wext dixwe gelekî wext dixwe û gelek karker jêr lazim in û û wek dibêje yanî wek em bêjin çawa yanî lebeka wê heye. Te nas kir çawa bes wextê kaş bela dikin Ji wan re rehettir e, zûtirîn dem jî xelas dikin yanî. Baş e niha. Ji bo vê bû yanî. Wan li gor ji me re diyar kirin ev e yanî. Belê, niha karmendên wan kêm bûne yên ku vî karî dikin li kampan ji ber vê yekê jî ji bê ji bilî ji dêvla selikên xwarinê pera bela dikin. Niha ji aliyê xwarinê te anî ziman. Niha ew hemû rêxistinên ku vekişiyan di wan rojan de vegeriyan yan hin ji wan vegeriyan mamoste? Na, hin ji wan vegeriyan mamoste. Anha ana Blomond Blomond wê pera bela bike. Belê. Û û mazot jî dest pê kirin bela dikin, mazotê jî bela dikin. Her her malbatek her defter aîlek ça ça çel litir yanî. Belê. A. Rewşa elektrîkê. Elektrîk a a fermî tune ye, a nîzamî tune ye teban bes em pêr in yanî. Belê. Çend rojê pêşî heya saet dor çar pêncê sibê dişixulîn lê ev bû sê ro saet 12 ve dimrînin mamoste. Baş e. A em pêra ye yanî a em pêra ye. Niha Ew rêxistinên ku venegeriyan, valahî di kîjan aliyan û cûreyan ji aliyên xizmetguzarî di van kampan de çêkirine. Mamoste anha tiştê li her du kampa bela dibe, nan e, av e, mazot wa dest pê kirine. Wek me got jî ew sellê xîzaî ew ê pira kaş bela bikin. Belê. Lê hema wek endam yanî endam tiştekî remzî li wê de ne yanî. Baş e. Li wir in nek ne li wir in bes bi wê giraniya berê ne li wê de ne. Baş e. Niha kêm kêmanî di kîjan aliyan ji rewşa xelkê heyî, zehmetî ji çi dikişînin xelkên wan kampan? Ji aliyên tenduristî em bêjin, ji aliyên aliyên din yên xizmetan bêhtir ji çi zehmetiyan dikişînin? Mamoste ana zehmetiyê ê heyî giş girêdayî wek wek mesela dibêje bi rewşa ewlekariyê. Ana serafîz kêm bûne, serafîz gelkî kêm bû ew nemane serafîz yanî. Ev yek a dida ev konê berê jî me gelek cara bal kişand ser kon kevin bûne lê ji bo em ji bîr nekin jî ev îro sêro ev komela Mar Efram Ev wek dibê çîka bela dike yanî wek xeta ê kona bela dikin. Yanî şixulê di rojê din inşallah ew ê wek dibê li serê kampa serê kaniyê wê temam bikin wê herin waşo kanî jî. Belê. Mamoste niha. Wekî din wekî din mesela wek me got yanî ev mazot Mazot înê çend litir 50 litir mamoste têra di roja nakî yanî veya eveya wek dibê êşa gelkî mezin e yanî xaseten ev zivistana me jî maşallah zivistan xurt û serma heye û berf hat û yanî rewşa xelkê bi ser ewlekariyê dijî ser rewşa ewlekariyê bi ser dijî ev zivistana xurt û dijwar hat rewş bêtir xera kir yanî. 40 lître di hefteyê de dêmek wê 160 lître di mehê de bigihên van malbatan. Ji ber çi mazot bêhtir ji wan lazim e ji ber konên ne malên ku yek karibe hinekî debara xwe bike. Baş e. Mamoste va em va em di hindira de ne em di mala de ne em em rojê ne kêmî 10 lître mazot xerc dikin. Belê. Rast kir. Îca kon û parastin jêr tune yê, ne ji derv, ne ji ezman parastin heyî û ne ji erdê heyî yanî. Belê. Mamoste te behsa mijara ew tirsa ji ber rewşa ewlekarî û ew guherînên ku çêbûn li ser erdê li devera me ew xelkên her du kampan ew çi dibêjin? Helwesta wan ji van guherînan çi ne? Hat gotin jî mamoste ez zêde bikim li vê jî ku hin malbat ji wan kampan jî ji ber tirsa derketine. Ev yek rast e? Walla mamoste ez karim ji te re bêjim zêdeyî nêvî ji xelkê ji kampa derketin berî dan a bajar û bajarok û gundê ê ê herêmê yanî. Belê. Ji ber tirsa ewle yanî him di hundirê kampê de tevlihevî çêbûn û derve jî tu zane ev rewşa ewlekarî çêbû wek dibê tirsiyan yanî ji ber vê jî ji û bi taybet kampa Serêkaniyê xel gelek jê derketin yanî bes çawa anha bû diro. Hin vedigerin wek malbat jî û hin jî yanî wek mêrê malê vedigeri li ber mala xwe dimîne heya rewş hebkî aram bibe wê vegerin. Baş e mamoste ji bo vê rewşê ti têkilî bi we re çênebûn ji aliyên rêxistinên neteweyî, rêxistinên girêdayî em bêjin van xizmetên mirovî nexasim di demên şer yan têkiliya we em bêjin bi Neteweyên Yekbûyî re çênebû ew rêxistinên mirovî ji bo ku ev rewşa nû çêbûye û ji berî vê ji bilî vê jî rewşa her du kampan ne di wê asta baş de yî yanî ya ku em bêjin kerem bikin. Walla mamoste ê me wek me Wek karê me wek komîtê dizane him karê me yê ragihandinê ye û him jî têkiliyê me bi gelek rêxistinar heye bi ev mufewediya a UN jî heye a laciîna te nas kir çawa anha nê îro îro ya sib daxuyaniyek me yê din derdikeve ji bo vê li hevhatinê. Belê. Û û bi ser de jî em ê balê bikişînin ser ser rewşa her du kampa û ser ne bes kamp tenê yanî ev kesê dibistana jî di wek dibe dimînin ew jî rewşa wan xerab e mamoste. Baş e tu behsa vê. Îca me me got em ê me got bes deqayekê ji kerema te re. Me got em ê wek dîtinekê ji mufewediya laciînar jî bibînin ji bo rewşa vê taliyek em karibin Wek dibe bi taybet ji alî rewşa ewlekariyê de em em gelkî axaftinê tê dibikin ji ber kamp wek me got tezînî yanî li li wan rastayê yanî gelek metirsî li ser heye ji alî diziyê ji alî gelek sedema yanî. Belê. Baş e mamoste niha te behsa Mijara vê rêkeftina ya nû ya ku çêbûye di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û desthilata Şamê. Niha agahiyên gihiştin we di derbarê rewşa Serêkaniyê û vê rêkeftinê çi ne gelo? Ana mamoste walla tiştê em zanin yanî biryar yanî bendek heye di rêkeftinê de vegera koçbera bi tevayî li herêmê xwe yanî. Belê. Di nav de di nav de Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê jî. Hinekî hinekî rewşa Serêkaniyê belkî dereng bimîne ji ber hêzê Tirkî tevî li wê de ne. Divê wek dan û stendinek taybet bi rewşa Serêkaniyê û gundewarê wêr bibe lê hema veger wê hebin inşallah. Baş e. Te got hîn hêzên Tirkiyê li wir in. Ev agahiyên ku tê gotin mamoste di derbarê ku hino hino Serêkaniyê ji Tirkiyê jê derdikevin ev rast dêmek? A rast e mamoste ji bajêr û ji gunda derketine. Ana wek wek artêş di xalê wan tenê mane. Xalek wan î leşkerî li gundekî şerqî Serêkaniyê şixulê 12 kîlometre jêr dibên Babilferec û xalek jî li Dawidiyê yî Dawidiya Mele Selman jêr dibêjin ew jî yanî hema teqrîben bi ser herêma Zirganê ve yanî. Baş e. Mamoste te got dibe ku. Yanî rojavayî rojavayî Ebû Rasênê şixulê teqrîben dor dor şeş kîlometr. Niha te got vegera ewle dibe ku hinekî dereng bibe. Li gorî texmîna we wê gelekî dereng bibe û wê çawa ba wê çawa bê ev veger ji bo li wan ji bo xelkên me li wan herêman her wiha jî rast e ku gundên Kurdan li wir vala dibin. Bi Xwedê mamoste yanî agahiyê ji mer ji gunda tên û ji bajêr bi xwe tên ev yanî kesê ê ê ê gil li serê kaniyê û gundewarê wê rûniştibûn gelek gelek vedigerin vedigerin herêmê xwe xaseten piştî piştî Reqa û serê kaniyê ev hikûmeta demkî ketê. A vedigerin yanî. Baş e. Mamoste berî em bi dawî bikin banga te tu çi dixwazî bibêje di dawiya vê hevdîtinê û vê bangê tê ji kê re rêke? Ev banga me ji civaka navdewletî re û bi taybet ji Netewê Yekbûyî re, Emrîka, Rûsya, Tirkî, Îran, çi kesê gi destwerdanê wan di rewşa Sûrî de heye, Em dibên miletê Sûrî bi bi giştî û miletê Kurd bi taybet em gelkî westiyan, ewlekariya me, tenduristiya me, aboriya me giş têk çûye. Yanî em hêvîdar in ev li rêkeftin bi cî û war bibe. Û Netewê Yekbûyî bêtir giraniya xwe têxi têxi babetê de him ji alî siyasî û emnî de û him jî ji alî wek dibê xizmetguzariya ku îtîraf bi van kona bibe em yanî em zanin ev ev kon û hebûna wan zêdeyî qaweta Rêveberiya Xweser û zêdeyî qaweta rêxistinayî ne Netewê Yekbûyî bi kes nikare bi vî barî re mamoste. Belê. Ev banga me ji wek dibêje ji û em ji miletê xwe jî dixwazin çi miletê me yî koçber çi li bajar û bajarokê ê ê herêma Cezîrê bera dilrehet bin em dev ji xaka xwe bernedin înşallah rewşa li pêş ew ê baş be. Înşallah mamoste di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje kerem bike. Ez spasiya we dikim ser vê derfetê û wek me got yanî banga me civaka navdewletî re yî ku çareseriyek ewlekarî ji rewşa me re bibînin bi Sûrî bi giştî û herêmê me bi taybet bes em westiyan. Belê û bes jî ew rewşa navdewletî çavên xwe li ser rewşa ku herêmên me rastî wê tên bes e ku digirin. Gelek spas ji bo te mamoste parêzer Mehmûd Cemîl berdevkê Komîteya Penaberên Serêkaniyê tu bi me re bo biriya telîfonê her wiha jî gelek spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM wiha hevpeyvîna me bi dawî dibe ji paş maykê bo re bom Şev Hesen bi xeterê we.